Di encama operasyonên Tirkiyê de li bajarê Qamişlo elektrîka niştimanî qut bû, tune ye. 595 jenerator muwelîde kehrebê peyda dikin. Her roj di navbera 14 heta 16 demjimêr elektrîk kehrebe heye. Ew muwelîde her du rojan carekê hesab bikin nêzikî 250,000 lître mazot dişewitînin. Dîmenên herî nû yê nav bajarê Qamişlo ne ku mezintirîn bajarê Rojavayê Kurdistanê ye ji bo tora medyayî ya Rûdawê hatine kişandin. Di vê meha havînê de tunebûna elektrîka giştî rewşa jiyana şîniyên bajêr pir zehmet kiriye. Ji dema ku Tirkiye binesaziyên elektrîkê di êrîşên ezmanî de wêran kirine, bajar bê elektrîka giştî maye û niştecî tenê pişta xwe bi elektrîka jeneratoran girê didin. Li gorî amareke rojnameya Independent a erebî ku di naverasta Hezîranê de hatibû belavkirin, 595 jeneratorên elektrîkê li Qamişlo kar dikin. Her du rojan nêzî 250,000 lître mazot dişewitînin. Tenê nêzî 40 jeneratorî ji 16 heta 24 demjimêran kar dikin. Mafnasê Kurd Zekî Hecî ji nav bajarê Qamişlo ji tora medyayî ya Rûdawê re behsa rewşa elektrîkê kir. Piştî êrîşê dewleta Tirkî berî heft meh hat ser bajarê Qamişlo û derdora wê ji bo çaxê dê karebe li bajarê Qamişlo qut bûye. Tenê nû anûk a bi kahreba heyî kahreba ampêra yê ew jî heşt saet hene û 16 saet heye û 24 saet heye. Lê daxwaza xelkê ji berpirsyarê elektrîkê ev e ku Bi xelkê re zelal bin û bi xelkê re berpirsyar û bidin xuyakirin ji miletê xwe re, ji xelkê re çima ev kahreba Qamişlo tenê a bajar nayê derdorayê wan tê û dixwazin bêtir jî reqabe li ser elektrîka a ampêra hebe. Derbarê krîza avê de Hecî ji Rûdawê re got, Piştî çareserkirina pirsgirêkên wêzgeha avê, krîz niha sivik bûye. Krîza mezin a avê bi rastî ya wek berî meh û nîvekê wan nû hebû ew krîza nemayê. Lê nû em karin bêjin bi giştî av baş bûye rewşa wê li Qamişlo lê li haletna du riya Nayê rokê tê haletna rokê av xwe dibe riyadinê tê lê veya nayê mana ku ino kirêze ji kokê de nemayê em nas dikin ino şebeka avê li bajarê Qamişlo emrê wê gelekî dirêj e. Qamişlo gelekî fire bûye tewabixlê wê çêbûne milet pir ketiye bajarê Qamişlo. Li navenda bajarê Qamişlo bihayê beşdarbûna di ampêreke elektrîkê de bo heşt demjimêran li cem hinekan ji xwediyên jeneratoran bilind bûye û gihiştiye 37,500 lîreyên Sûrî. Xwediyên jeneratoran jî sedema vê bilindkirinê vedigerînin bihabûna nirxê mazotê û rawestana behra wan Ji mazota xizmetguzariyê Hisên Omer, Rûdaw.